Yek hebû, yek tunebû. Sê bizin hebûn. Ew bizinên dilir hebûn. Rojekê hewa pir rind bû. Her sê bizinên delîr li ser zozanê bi rê ketin. Ew li çayîr, çilo û giyên şêrîn xweş digerîn ku bixwin. Li bayê rê ew çûne kêleka rûbarê. Li aliyê dinê rûbarê de çemenek pir hêşîn hebû. Li nav wê mergê de giyên pir taze rind hebûn ku wan hêç wext giyên haka nedîtibûn. Li ser rûbarê de pirek darîn hebû, lê li bin pirê de cinek tijî qilêr hebû. Cemawet ji dev ditirsîn ku ji ser pirê red bikin. Wî her wext ku dengê rêçûna lingek li ser pirê dibihîst, baz da ser pirê û hildifiriya ser kesên ku dixwestin li ser pirê de red bikin. Her sê bizinên delîl pir ji ew devê hanayê tijî qilê ditirsîn. Lê ji aliyê din de jî dilê wan pir dixwest ku ji wan giyên rind ê nav mêrgê li aliyê din ê rûbarê jî bixwin. Ji dûy demekê de bizina pir qenc got ku ew dixwaze ya ewilê bibe ku ji ser pirê de red bike. Tereq, tiroq, tereq, tiroq Dengê sîmeyên ciwantirên bizina derî li ser piriya darîn tê. Seriyê tijî qilêr ê dev li kêleka pirê de peyde bû. Ew pir tijî qilêr gemar bû. Ew ciwantirîn bizina delîr dikir ku ji tirsan bikeve. Dev gurmijî û got, Ew kî ye lo? Ew tereq tiroqa li ser pirê min çi ye? Ciwantirîn bizina delîr bi dengek nazik gep kir. Ew ez im, bizna qîçik û delir, ez terime nav mergek û giyayê şêrîn bixwim. Dêv gurmijî û got, Pes ez ê tême ku hilfirîme te. Bizna cewan bi dengek nazik got, Way, na, lutfen, hilmefire min, ez pir qîçik im û bêtehm im. Bisekin ta ku duwemîn bizna delîl bê bê, ew ji min pir bi tehmtir e. Dêv got, Pir rind e, de here ez ê bisekinim heta ku duwemîn bizna delîl bê bê. Vê cara cewantirîn bizna delîl ji Pirê red bû û baza nav mergê ta ku giyên şêrîn bixwe. Hînga duwemîn bizna delîr got ku niha ew dixwaziye ku ji pirê red bibe. Tereq, tiroq, tereq, tiroq dengê sîmên duwemîn bizna delîl li ser piriya darîn tê. Serê tijî qilêra dev ji kêleka pirê de peyde bû. Ew ji pir tijî qilêr gemar bû, duwemîn bizina delîl dikir ku ji tirsan bikeve. Dev gurmijiyo got, Ew kî ye lo? Ew tereq tiroqa li ser pirê min çi ye? Duwemîn bizina delîl bi deng nerm gep kir. Ew ez im, duyemîn bizina delîl, ez terime nav mergê. Ku giyayê şêrîn bixwim. Dêv gurmijî û got, Pes ez ê tême ku hilfirîme te. Duyemîn bizna delîl bi dengek pir nerm got, Way, na, lotfen, hilmefire min, ez pir gir nînim, ez pir bi tehm jî nînim, bisekin ta ku ya sêyemîn bizna delîr bê bê. Ew pir gir e û pir jî bi tehm e. Dêv got, Pir rind e, de here, ez ê bisekinim heta ku ya sêyemîn bizna delîl bê bê. Vê cara duyemîn bizna delîl ji ser pirê red bû û baza nav mergê ta ku giyên şêrîn bixwe. Hînga li axirê pirtirîn bizna delîl hat ku ji pirê red bibe. Ew bizna delîl pir gir bû, rûyê wî jî pir dirêj bû û şaxên wî jî pir gir bûn. Tereq, tiroq, tereq, tiroq, tep, tap, tep, tap. Dengê sîmên pirtirîn bizna delîl ji ser piriya darîn tê. Seriyê tijî qilêr e, dev ji kêleka pirê de peyde bû. Ew pir tijî qilêr gemar bû. Ew pirtirîn bizna delîl dikir ku ji tirsan bikeve. Hema wî ew nîşan neda, wî sîmên xwe hin girantir li pirê dixist. Teraq, tiroq, teraq, tiroq, tep, tap, tep, tap. Dev gurmijî û got, Ew kî ye lo, ew teraq tiroqa li ser pirê min çi ye? Dengê pirtirîn bizna Delîl heta bilindtirîn û qalintir ji dêv bû. Ew ez im, girtirîn bizna Delîr. Dev gurmijî û got, Pes ez ê tême ku hilfirîme te. Bizna pîr û Delîr got, Way, hil mefire min, ez bi xwe tême ku hilfirime te. Hînga sîmên xwe hin girantir li pirê xist. Teraq, tiroq, teraq, tiroq, tep, tap, tep, tap. Vêca bizna pîr û delîl bi şaxên xwe yî gir lê xiste dêv. Ew devê tijî qilêr kete nav avê, hinek av hate pijqandin û dêv jî di nav avê de wanda bû. Tu car din jî nehate dîtin. Ew bû axira devê tijî qilêr. Ji wê demê pê ve xelk bêtir li ser pirê de red dibûn. Hêç wext ji serê dêv ji kêleka pirê de derneket ku bigurmijî û bêjê, Ew kî ye lo, ew terek teroqa li ser pirê min çi ye? Her sê biznên delîr jî bi xweşhalî jiyana xwe li nav mergê de domandin. Wan giyên şêrîn dixwarin û hêç wext jî birçî neman. Çîroka min ya geştê li binê guhê te xweş tê.